Belê temaşevanê can. Kewata rîbarê hişkerû li Dihokê bûye rîbarê avaro, te dîtiye bûye rîbarekê kamil yê temam yê serinçrakêş baş av tê de diçî bi sedema barîna baranê. Helbet rehmet e, xêr û bereket e baran bibarît lê gelek caran bi taybetî jî guhertinên rewşa saqê baran wesa ev hemû evre tebexurê dikin paqin te dît baraneke bi xor hat êdî Gelek caran lehî lê çêdibin gelo. Bi taybetî jî bergiriya şaristanî li Duhukê, bajêrvaniya Duhukê çawa îdara vê rewşê dike, çawa berhevkarî kirine, tedbîrên wan sebaretî vê pirsê çi ne? Bo vê yekê mebesta min e digel berêz Diyar Behrê ew rêveberê giştî yê bajêrvaniyên Duhukê ye, li Duhukê digel me ye, em vê pirsê li wî bikin. Kak Diyar dema te baş bît. Hêdî tu dizanî jî li vê dawiyê baran wesatê, nesolîn, çi tiştek tehemula wan naket. Zerar jî hene li Duhikê jî ev yekê hebû bi taybetî hişkero eger gijebera gijebera eger em berê xwe bikin yê berrojkê û gelek deverên din. Kewata bi berhevkariyê te amadekariyê te gelo çi ne? Ku êdî heke baran çend jî bibarî zerarên wê kêm bin. Zor spas bo bi rastî ew du cihên te behs kirîn ew dikevine sinorê Serokatiyê Bajêrvaniya Duhokê ke ser me ve nîne. Lê bi şêweyekê giştî ev e berî du rojan fermangehên seqanasî huşdarî daye ku renge pêşbînî bête kirin lehî ew çêbibîtin vê sarekê de parêzgehê parêzgehê jî Parêzgeha Duhokê em hemî agedar kirîne me jî hemî bajêrvanî 46 bajêrvaniyê ser me ve Agedar kirîne ku di va du roja de di amadebaşiyê de bin ku her rîdaneka nexwest rawrî bide bişên harîkarî hawlatiya bikin û amadekarî pêşwext jî kiribûn ku bo vekirina solîn û ew hinde cihêt ku tête çaverêkirin ku av lê kom bibît û bîte egerê lehya. Nûke jî ta berdewam di karê xwe de ne. Tenê ew heta nike ew melumatê digeştîne me li Akrê û Şêladizê av çiye di nav hinde mala de bes ziyanê tinê hinde ziyanê sevekiyê di madî hebûyne. Sebaret barana bi rê li gelek welata yanî hinde cara te hindî ti rêjeka neçaverêkirî hat te bivê te nevê dê hinde kêşe çêbin tu neşê rêkê li va va rîdanê sirûştî bigirî. Lê giring ew e amadekarî baş bêne kirin. Pêşwext ku bişên tedexulê bikin û serdereyê bikin û harîkarî hawlatiya bikin. Em ku ev babet wek carî bête çareserkirin mixabin li welatê me ew sistemê solîna nîne. Sistemê solîna yek ji wa sistema ye ku dişêt rêgirî li va kêşê biket bes çêkirina sistemê solîna parekê yekcar zor bi renge milyarê dolara pê vêt. Taban tu wextî de nehatîne çêkirin çunke li wî wextî bi taybet parêzgeha Tûrkiyê bi tebîetê xwe ve bi topografiyeta wê ya musaid bû ke av hemî dihatine avrêj û dihatine di rîbara de û çûn. Bes şinokeyê ve rengê êdî em divêt bi baştir hizira xwe di vî babetî de keyn ku li paşerojê de ev sisteme jî bêne çêkirin ku ev kêşe çênebin. Belê kak diyar e, tu zanî Duhokê weke te gotî destpêka wê Duhokê geleka biçîk bû lê niha gelek mezin bûye. Ev e Sêmêlê jî derbas kir, ev e Vîrexê jî herê têt heta çiya jî vegirtin. Ke hata gelo weko te behsê master plana destpêkî kir ke fêlen sindoq neçêkirine û raş bi vî awayî ye. Ew şêwazê niha ku berdewam tê mezinkirin, mezin dibe nek Duhokê, dewrûberê Duhokê jî wisa ye. Ke hata gelo we çi tedbîr hene, we çi nexşerê hene ji bo ku êdî ev pirsgirêke careka dî dubare nebe? Nexşa rêyêt me ew bûn wekî min gotiye te tibê sîstemêt solînoyêt rêk û pêk bêne çêkirin me dest pê kiriye. Berî çendekî nûke jî ez bêjim di qonaxê dumayîgê de projeyek li Sêmêrê me dest pê kiriye milyonek û 250,000 dolar kebo hat bo terxankirin. Dîsa li budçêta bi sala de jî dê hizirê tindê ken ku ekonomiya me baş bît budçêt baştir texsîs ken bo vana. Ku li rêge çareyek bi şêweyekê teknîkî bo bihête danandin. Ji tîmê gotiye te planê me yê teyn, projeyê teyn lê vana budçeyeke mezin pê divêt. Ema li dîf ew budçê têne terxankirin bo destê me îşala em dirêxiyê nakeyn û dê mihawlê keyn va kêşa çareser keyn. Ji tîmê gotî beşek ji wa projanê ke li Sêmêlê tête encamdan lê ew tenê kafî nîne dê kêşê kêm ket bes yekcar çareser naket. Înşallah em bişeyîn budçeya bi sala de û parê pêdivî bo me bêne terxankirin ku em şîn. Va kêşa bi yekcarî hel kê. Lê dîsa min gote te tu her hevkarekê bike. Bo min nimûne welatê pêşkeftî wekî Amerîka bo tê zebelehê madiyê li ber dest îmkaniyatê zebelehê teknolojiya li dev lê dîsa hinde car hinde tiştê neçaverêkirî têne çêkirin dê bine egerê lehiya fe em şênî hemî gava kêm keyn lê çi car em neşênî qet'e keyn û li ber ev rîdanê tebîetê em neşênî ku rêkê lê bigirîn sed sedê çi cara çi tişt çênebî çi dinyayê çi neşêt. Belê tu zanî jî ke guhardinên keşawa jî bi taybetî şêwazê barîna baranê jî ki wekî salê derbas bûyîne hema te hin dît bi çend deqîqa da hind barî êdî çi cihekê tehemil nekir. Û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî cidî ye ku vê pirsgirêkê çareser bike. Ji ber ku vê pirsgirêkê kak diyar zerarên canî li pey xwe anîne, zerarên madiyên gelek li pey xwe anîne. Taybetî jî bo ev sale berevkariyên cidî hatine kirin. Wezareta Şaredariyê jî lê ser vê yekê bi awayekî meydanî bi cidî kar diket. Kewata ev pirsgirêkên te destnîşan kirîn. Eke em sinûrê nava bajarê Duhikê derkevîn, qeza nahiyê nû jî bêguman kêm ta zor zerarmendên evan rûydanan e. Bi wê yekê we çi kiriye gelo bersivan çi bûye bo we? Li wê rê jî berdewam piştî min gotiye te gelek car hinde xalê teng ku tête çaverêkirin kêşe lê çin. Yanî bo nimûne li min sêrî ke her sal wextê ev bi rêjeka zora baranê tat bat bo eger hindê ku av ço nav malê nav malê xelkî de û jiyana we tête di metirsiyê de. Bi sipasî ve parêzgeha Duhokê budçeyeke baş bo me texsîs kir, projeyek me li wê rê encam da. Ev sal e û li dihî were û par jî ew muşkîle neman. Fe ew erdê di ku cihê metirsiyê lê dan, li demê me plan hene ku budçeyê pêdivî bo me bihêne terxankirin, em dê şênê wana çareser keyn û îşallah ew dê egerên metirsiyê ser xelkî kêmtir bin. Belê berêz Diyar Behrî Rêveberê Giştî yê Şaredariyan li Sinûrê Parêzgeha Duhokê gelê spas kak Diyar.